Avêjim ser Cizîra Botan. Bêje lê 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 dayê lê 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 dayê lê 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 wayê De min got ferman li me rabî Web çi ferman bî web çi dem bî çi dewran bî De wela mij bî moran bî dengê tangan û topa bî Wehî qîrên û nalêna dayika bî Nawela ya we ezîz û xweşmêrê binê bandiramî dayê ferman bî Wehî wela delalê me birên Birim laza sakirin avahî zil û xabîra şewitî derbas kirin Wehî wela simbêl zerê me kuştin çav velegê me hemî edam kirin. Lê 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 dayê weylal te por kurê weylal min por werayê De kula şeş kulê bikeve mala sewcî hakimê vê dinyayê Ax hey lê lê dayê çiqa ferman e çiqa mij e çiqa moran e. De dengê tangan û topan e, qîrên û nalêna dayîkan e, weyla nemayê dayê ferman e. Wahî wela hinid bê ban e, ne baran e, mij e, moran e, di ewr û reş û tarî wê ketî cihê memê alan e. De jêvara xwe de pê de Cizîra Botan ji dilê dayîkan û xwe higare kirin Kerbelane heydayê fermane Wehî Wela Mehmet Hîsê denga band ki gelî dayîkan û xwe higahînê bilîlînî Hînê hêstinê çavane barînî Hînê ezîz û xweşmêran ji binê bondirimê Cizîra Bota derînî. Wehî got çeperal milê û dengê Mehmet Tînç tê de tê û sê denga Mehmet Tînç band kê. De Osmanê bira hetiye ji min û te vê çeperê derkevê bi çi telaqê jinê Herê dayê. De wezê bê xezalê mala bavê min û te çarê Di do şîrin di do karên wê devê me mozînê li devê xwe li çêrin guhê xwe nobedarê De wezê bê li min xezalê bi hiznê bi cemalê kîvyê kediya malê li min û xezala min heram bi ref û nêvçîrê çiyayê Şingalê. Xwedê dilê dayê wek gule wek ovan e. Vê jî hema min got zî şewere ça kilama bêje. Yekê ser şervanê ziman. Ew ji li vê Memozînê de bî, ew ji li vê ewê de bî. Ço Kobanê. Tela birayê xwe ha jî. Hîn zanî jî. Ez ê yekê ser wî jî. Dewezê bê caniya şervanê min vê sibê vê kebarê wa biçale. De min a hêdî hêdî derê malê ji dilê xwe re gibinale. De min a safa gustîlga xwe jê re kihîr bizmare, min ê xirxalê nigê xwe jê re kir nale, min ê bisk û temerikê xwe qusan jê re kir rîşî rejmale. De hegî delalê min berê xwe da kobana mala xwe yî şewitî, vê sibê dane bêje em ezîz û xweşmêr û pêlewanê heçxanê bê perî bê pergare. Wehî de dayê wev çi ferman e, wev çi mij e, çi moran e, wev çi deng e, çi dewran e, hey dayê ferman e. Ay fermana serê xort û lawê kurdan e dayê ferman e. Hê dewezê bêl min xezanê Hey mala bavê te xirabê li min hiznê bi cemalê bi kîvyê bi kediya malê Del min û xezalê min herabê refûnê bi çîrê çayê ve şingalê Weyla li min xezalê weyla li min nezanê weyla li min bêderdê bêdermanê. Dewezê bê xezalê mala babê min û te çarên di do şîrên di do karên devê jê vala xwe di pê de devê me mozînê li çêrên devigê xwe li çêrên guhê xwe nobedarê. Dewezê bêl min xezalê, bi hiznê bi cemalê, bi kîvyê kediya malê, del min û xezalê, min heram bi ref û nêvçîre çiyayê Şingalê. Herê dayê. Xwedê jiyana min ez bêjim heta sê rojê xilas nabe. Jiyana me nexweş bî keça min. Xwedê em koçer bî, Xwedê em koçber bî, Xwedê em lel şixul de bî, em emil de bî. Hetê êvarê em çoyî zozana, em çoyî sîrigê, em çoyî kêvara, em tatî bêriyê. Me nan dibeh, me hemî îş dikir. Îşê malê hemî ser milê me bî. Hingî zilm û zorî hebî xwe hadiya min ê. Vêca Xwedê niho dinya wa xweş kirî. Lê wala ew camêrê dîna lê dinya xweş bit. Dinya boş e û beredaş be wî. Ê Xwedê em gunda bî, Xwedê halê me xweş bî, me ji xwe re dexil çand, pazê me hemî heye kî sê 400 500 paz hebî. Heywanê me hebî û jiyana me xweş bî û hate kete nê me de gund wêran kirin, malê me şewitandin, em talan kî û berê me da here. Em hatî here ji ev anî serê me vê cama em çi bikî Xwedê ne ref e û ne gev e. Ha ev e. Xwedê Tealê mezin heq û hiqûqê me ne lê erdê. Ma em ê çi kî? Em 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 nizanê em çi bikî xwe hadiya me. Xwedê ne kezeb hiştin, ne weled hiştin, ne baw hiştin, ne bira hiştin. Hemî yox kir. Ê vê ca dî em nizanê dehwa îmana me jê dike pane îman em îmanê nadînê. Vê cama em çi bikî? Bi Xwedê we du sê sala jî em vî qasî digirî me digot mam hatî vî bajarî çi halê me li gunda xweş bî em çûyê ji xwe re deradigerî em çûyê me çolê xwe danî me heywanê xwe jiyana me gelek xweş bî gunda em hatî ketî va bajara de hetê varî em mal de em guneh bî em perîşan bî em holê hatî ma vê cam çi bikî. Dinya nexweş bî qehr û kulê dinyayê em guneh kirî perîşan kirî Ê Xwedê aho li hegî ji me bigere jiyana me xweş bî. Ne ji me nagerî. Tu bêxî di vê dinyayê de hindê wî kul û qehrê xistiye zigê me de. Ma wî çi kî? Hema Xwedê heq û hiqûqê me ne lê erdê ewî gelê anî serê me em gelê perîşan kî, em gelê guneh kirî û destê dêweledê jê do kirin. Dinya hemî ravîn çon beleda ketin, çon Avropa, ma ka kê mayîn? Aha Xwedê dayê tinê wa mayî, du qetê mayî, aha Xwedê daya mayî vê dê mazê çi Xwedê heq û hiqûqê me ne lê erdê. Wala kebara serê soya min radû. Me kond berda, me dewarê xwe cild kirên û me hevsar kirên û me bard kirên û em ketî ser em çû me danî wara, me konê xwe vedigirtin û Û me xwarina xwe çêdikir me dixwar û em çûyî bêriyê, em ji bêriyê tatê em çûyî sîrigê. Ma ne tu sîrigê zanî keçika ciya min ê. Me sîri ji dikir û em tatê mal holê darê dinyayê de te digot me îş nekiriye. Hingî zozan xweş bî. Ca welê rehet bî, hewa wê xweş bî. Em tatê me sîriga xwe li danî, me nanê xwe dixwar û me keyf û kar dikir. Hingî dinya xweş bî. Hingî keyf hebî, kar hebî hetê êvarî dinyayê de me nizanî ji xwe Tu tiştê nexweşî nebî. Erê Xwedê welî bî keça. Bêja Rebê alemê heq û hiqûqê me ne lê erdê û Xwedê Tealê mezin çi zimgê bêxi vê dinyayê, Xwedê jiyangê bêxi vê dinyayê, Xwedê va ê heqê jina ne lê erdê. Jin tê kuştin, jin tê hiştin, jin hemî bindest bi. Ê tu heqê me nadin. Ma bêjam çi bikî keça min. Xwedê welî. Ma hevca li malê de hev li dera tuna. Dewletê Avropa ser me nasekine. Ne dibê ev însanên he guneh in, ne dibê perîşan in, ne dibê kezebê wan şewit in. Em banî cimîî dinyayê dikî Xwedê yek ji destegê nadime. Xwedê welê ker in û kor in. Mamî çi kî? A Xwedê welê. Xwedê rojê du dana em çî bêrî. Xwedê em ê kevara rabî, nanê xwe pêjî, em çû kêvara. Me kêvar tanî ji heywana re, çê ji dewara re. Me heyekê du piştî kêvar dikir, me tanî danî derê malê. Û me yê bazî hevîrê xwe dikir, hevîr me dikir, me nanê xwe ji dibehd. Me nan ji dibehd, me bêriya xwe, kerê xwe bar dikir, em çû bêrî. Em çû bêrî, em digihayî me nanê şivana li dayê. Ca me nanê şivana li danî ber nanê xwe ji dixwarin. Û debêje em di rûniştî ber bêrî. Tiştê çend însanê rûnê doşiyê dayê wê rûnê sêrî girib. 500 paz me li Xwedê dayê cara li ber milkê dirîniş, apo li ber milkê dirîniş me li dot. Û me bazê xwe dema me dot welê keyf û ka. Ede hema me vayê bazê de li do me nizanî em şit xulî. Me me tand me kerê xwe bar dikirin û em tatî mal. Em tatî mal me li danî me şîrê xwe çêdikir. Me nanê xwe dixwar dîsê me kerê xwe bar dikin em tatî ber bêrê. Me rojê du dana paz do. Em tatî ber bêrê dîsa me pazikê xwe li dot û êvaran ketî ser çoyî. Jiyana niho xweş e keça min. Niho hîn tu kedê nakî, hîn hetê êvarî rûniştî. Xwedê wekîle saet bi deh neh nîka ji xew radibê pa kedê me ew jiyane dît. Xwedê me gelê yexsîrî dît, Xwedê me gele rezîlî dît. Vêca me ew rezîlî jî dît hingê nexweşî nebî, kuştin nebî, hiştin nebî. Tiştê holê nebî em gele me hec ku me nekirî. Pane niho mala me hedîmî dewere kul û derda. Dewere dayikê ezîz û delal dilgê dayikê dilşewitî û dilperritî. Ma ka vêca em çi bikî keçan. Me ewqa nexweşî jî dît, vêca ser de ev nexweşiya he hêj wê ji nexweşiyê girantir e keçan. Ma vêca em çi bikî. Bîngol şewtî li domane negrî negrî dayê negrî. Bîngol şewtî li domane nema xêra wem tê dane. Va qêmando bêwî mane negrî negrî dayê negrî. Va qêmando bêwî mane nema xêra wem tê de ne. Zekî kuştê li li cimane Negrî negrî dayê negrî Zekî kuştê bilicimane Nema xêra wem tê de ne Va qwêmando bêwîmane Negrî negrî dayê negrî Bingul şewtî li dîmane Negrî negrî dayê negrî Va qwêmando bêwîmane Negrî negrî dayê negrî. Xwedê xwezga me mêr neke. Ê ma ne nexweş bî. Ha hîn wele hetê vayê ji xwe re têr dinyayê digerên û hetê vayê em îşê dinyayê de bî û me nexweşî dît û me zaro dît û me kul û qeh dît û ana ev bî. Em hetê vayê şidxulîn û me dî nizan ne mêr hene. Wela mirofê doyem pizmamê doyîn û mirofê me û me nexweşiya wî nedîtiya baş e û qenc e û Xwedê ez keyfa xwe me hijê do kir û matî mamê çikî keça min ê. Xerîbî nexweş bî mehlê me min nas nakirin. Miletê ew dûr bî ez cizîrî bî ew li vê derê bî. Dîsa baş bî. Me me degê welê dît em baş bî. Bê û ez xelefim xelefim heware mîn heware mîn û ez xelefim xelefim fermana bergê botanê xweyê şîrê sedefim heware mîn heware mîn. Xweyê şîrê sedefim fermana bergê botan e. We di xelefê kinegim heware mîr heware mîr. We di xelefê kinegim fermana mîrê botan e. Xweyê şîrê şiregim heware mîr heware mîr. Xweyê şîrê şiregim fermana cihê botan e. We di xelefê me xelefim heware mîr heware mîr. We di xelefê me xelefim fermana cihê botan e. We di xelefê kinigim heware mîr heware mîr. We di xelefê kinigim fermana cihê botan e. Xweyê şîrê şiregim heware mîr heware mîr. Xweyê şîrê şiregim fermana cihê botan e. Ê Xwedê hingî em çûyî daweta, hingî em çûyî dîlana, hingî em çûyî hemî deran me ji xwe re. Wela babo dawetê berê nexweş bî, wela dawetê berê hing û ding bî keça me. Dema em çûyî ser bîka me ji wan re qewl digotin. Me serê zava digot. Hege em çûyî me bîk danî me digot welê ê rakê raşeye wê şîweynarê rakên. Raşeye wê şî delalê welê dêlgê dêyeye rê şîweynarê dêlgê dêyeye rê şî delalê me digorakê bejna bilind û weynarê rakên bejna bilind û delalê welê xakên tara gund û weynarê rakên. Tara gund û delalê welê mebro mewê wanî wenarê mebro mewê wanî delalê. Hevê cem e holê digot keça min ê.